دەخۆزم قیزی خوا ببینم. نه کۆچبەریە زەحمەتە، ئێشا بنپێکردنان ji هەر تشتی زەحمەتترە. ئەف زمان حالê کۆچبەرên bajarê Efrînê ye ku li ser dirêjahiya 2 salan rastî hemû rengên binpêkirinan tên. Zekeriya yek ji koçberên bajarê Efrînê ye. Gelek ji malbat, heval û dostên wî jî ta roja îro li bajarin û bi çavên xwe binpêkirinan dibînin û rastî binpêkirinan jî tên. Zekeriya dibêje, tiştê ku li ser rakandinê belav dibe di asta herî kêm de ye. Jin têne revandin, pîremê rastî gefan û eşkencekirinê tên, herûha revandin bi dawî nabe. باور بکە هەڕۆژ کەسان دڕەبینن خداڤژن مالێ دوان نیو شەوان کال بن کالا دکوژن پیرەژن بن زێرێ وان هەبن مالێ وان هەبن پەرێ وان هەبن و bi zorê bi darê zorê ji mala wê derdixîne dibê îdî ev mal nemaləteye kesên xerîb dixin şûna wan ji xota dibin ji idlib dibin ji kesên biyanî dibin dikin şûnê wana nebêjim çi gelek malbatan keçên xewanda kirin ez wan nas dikim gelekî wan xurtê xewanda kirin Ji ber qedexeya karê rakandinê û rêxistinên mafê mirovan li Efrînê, tomarkirin û belgekirina binpêkirinan kêm e û bi zehmetî dibe. Rêveberiya Komeleya Mafê Mirovan li kantona Cizîrê didezanîn. Gozêdeyî 6000 haletên revandinê li Efrînê tanûha belgekirine. Herûha dibêje gonêzî 10500 Kurd li Efrînê wendayîne. 6000 insan hatin girtin. Piraniye wana yani ek kesek hat berdan jî bi pera bû fidye dixwestin. Dora 10500 insan wendayîne kesin zanil kuî de jî yani ew jî ne'tiraf dikin û nexwe didin ber. Kesek tasfiye jî bûne yani agahî tê ji malbata re wek tasfiye bûne lê ti delîl destê we tune ji ber ti Komelê Mafê Mirova ti rakandina azad nikare derbasî mantiqê bibe rastî eşkence tê. Ji destpêka derbasbûna artêşa Tirkiye û grûpên çekdar yên girêdayî opozisyona Sûriyê bo bajarê Efrînê û towa roja îro binpêkirin û talanî di derheqê xelkê de herûha revandina jinan berdewam e. Di demadawiyê de û di gelzêdebûna haletên binpêkirinan nêzî 19 rêxistinên mirovîyên Sûrî nameyek pêşkêşî Serokê Dadgeha Ewropî ya Mafê Mirovan kirine bi armanca govfişarê li Tirkiye bike û binpêkirin werin rawestandin lê tanûha tu bersiv tune ye. Lava Esed, Kurdistan 24 Qamişlo.